Xayin bûm, xayin bûm. Cîhan me xayin kir her tim. Xayin bûn, xayin bûn. Lê em mane, em hê jî mane. Sala di duzwendî sozek hat dayîn. Welatekî ji bo Kurdan hate gotin. Lê 3 sal şûnda her tişt hate jêbirin û Kurdistan hate parçekirin. Wan dixwastin em ji hev bibin. Çar welat, çar ziman, çar reng. Lê dilê Kurdistanê yek ma. Tu car parçe nebû, tu car neşikest. Xayin bûn, xayin bûn. Cîhan me xayin kir her tim. Xayin bûn, xayin bûn. Lê em mane, em hê jî mane. Me bi hev re şer kir ji bo wan û dema şer qediya me ji bîr kirin. Mêrxasên me bê nav nîşan man û zarokên wan bê welat man. Ev ne cara yekem bû û mixabin cara dawî jî nebû. Lê di her xayintiyê de em xurttir rabûn ser xwe. Xayin bûn, xayin bûn. Cîhan me xayin kir her tim. Xayin bûn, xayin bûn. Lê em mane, em hê jî mane. Sewres sozek bêwefa Lawsana birînek ku nagire. Lê bîranîna me nagire û Kurdistan di dilê me de her tim e. Em ji dîrokê fêr bûn ku em tenê xwe diparêzin. Kurd bê welat e lê bê dil nîne û ev dil tu car naxe. Xayin bûn, xayin bûn. Cîhan me xayin kir her tim. Xayin bûn, xayin bûn. Lê em mane, em hê jî.